Êvar baş Kurdistaniyê nêja piştî navbêrekî nû mirov dîsa bi hev re ye. Berî em dest bi bernama xwe bikin li ser navê rêveberiya Çarpel Medya Silav û rêzê xwe pêşkêşî we dikim. Temaşevanên hêja îro dudiyê adarê ye. Di jiyan û tarîxa me siyasî de giringiya meha adarê heye. Divê mehê de komkujiya Helepçê, divê mehê de serhildana xoşgirî ya Dêrsimê pêk hatiye. Dîsa divê mehê de cejna Newrozê tê pîrozkirin, agirê serhildan û azadiyê tê vêxistin. Îsal di sî û yekê vê mehê de hilbijartinên Tirkiye heye yê Bakurê Kurdistanê heye. Lê dixwazim divê tarîxê de mijarek destnîşan bikim. Divê tarîxê de di sî û yekê adarê de pêşeva Qadî Muhemed hatiye sêdarkirin, hatiye eydam kirin. û ez dibêm ev tarîxa bi zaneyî hatî pêjirandin. Îro em ê bi du mîvanê xwe li ser panoromaya heftê sohbetê bikin. Çend mijarên me yî sereke heye, dixwazim ya dest pêkê ji temaşevanan re bêjim. Yek civîna navenda lêkolîna civakiya Dîcle diya Dîtamê ye. Ya dudiya ji Diyarbekirê bangek ji bo destûra nû ji bo çareseriya pirsa Kurd hat gengeşekirin, hat pêşniyarkirin. û mijara sêyemî jî hilbijartinên sî û yekê adarê ye. Berî em dest bi mijara xwe bikin, dixwazim ji hevalê re jî rica bikim bira mîvanê me bînin ekranê û em wan bi we bidin naskirin. Mîvanê me yî yekemîn cîgirê serokê giştiyê Dîtamê parêzer û parlamenterê berê Rêzdar Sedat Yurttaşî. Kek Sedat, tu bi xêr hatiyî? Mîvanê min î navxêrê de bi spas dikim êvar baş ji we hemûyan. Êvar baştir. Mîvanê min ê duyemîn siyasetmedar û cîgirê serokê giştiyê PVK Partiya Welatparêzên Kurdistan Rêzdar Mehmetcan Azbayî. Kek Mehmetcan, tu bi xêr hatiyî? Navxêrê dabin, silav û rêz ji bo herkesî. Niha berî em dest bi sohbeta xwe bikim, dixwazim çend xalên ku mijarên me îro pir û têra xwe têr û tije ye, çend agahdariya dixwazim bidin bûyerên girîng pêk hatiye. Yani hem ji alî Rojhilata Navîn, hem li alî Kurdistanê û hem bi dewletên ku Kurdistanê dagir kirin bi wana têkildar hin mijar hene. Bûyera sereke ya Dadgeha Federal ya Iraqê di her biryarên xwe de wexta mirov dişopîne neyartiya Herêma Kurdistanê dike. Bêguman ew jî bi teşvîqa Îranê ye. İran ji statuya Başûrê Kurdistanê nerihet e. Di vir de tam di wê pêvajoyê de ku temaşevan jî zanin, cenabê we jî zanin, di vê pêvajoyê de ew êrişa dronayê ya li Hewlêrê tam di wê noxtê de ji alî Amerîkayê dawetnamek ji serokê hikûmeta Kurdistanê hat. Serokê hikûmeta Kurdistanê Rêzdar Mesûd Barzanî çûr, ev di aynı wextê de bersîvek ji bo Îranê û yên ku dixwazin statuya Başûrê Kurdistanê xera bikin. û bi rastî alaqakî pir mezin nîşanî divê ziyaretê de dan. Em ê dem û rojên pêş me bibînin ku encamên ev dawetkirina wê çi be. Êdî yani dostên Kurda pirin û bê Kurda dixwazin ji Kurda re statuyan dest wan de yê li Başûr yê li Rojava dixwazin ya biparêzin. Lê mixabin do
buyereki gelek xemgîn pê hat tam divê noktê de dosyên Kurda behsa Kurda dikin lê ciwanên şoreşger li Kobaniyê êrişî Partiya Demokrata Kurdî ya Sûriyê PDKS'yê kirin. Ev yeka di raya giştiya navneteweyî de rastî Kurda dike rewşekî xerab. Dîtinê me fikrê me çi dibe birabibe divê em li ser hin mijarên esasî de demokrasiya navxweyî û têkiliyên xwe yê biratiyê pêş berdidin. Ji bo vê yekê min dixwast ev du bûyera û vê ziyaretê berî destpêkê em ez bi temaşevanan par ve bikim û piştî wî em derbasî sohbeta xwe bibin. Bêguman wexta dî tam dibe kek Sedat tê bîra me kek Sedat cîgirê serokê giştiye kek Sedat cenabê te kare gelo derheqê wê civîna ku saz kir û gelek dezgehên sivîl gelek kesayetên navdar beşdarî wê civîna we bû. Cenabê we kane behsa wê bike di xizmeta herêma ya Diyarbekirê de Diyarbekir çi wenda kir ya jî we çi gengeşe kir we çi û çi peyvîn dibe temaşavanên me te gudarî bikin kek Sedat. Fermo em te gudarî dikin. Gelek spas dikim. Birastî mîna dîta me ev çend mehe em li ser vê mijarê gelek bi hûrgulî dixebitin beriya ku ev civîna çêbe ji xwe me çar mase çar nîvek amade kiribûn ewana jî yani bajar jîngeh û mîrateya Çandî Nevin Soyukaya li wêrê berpirsiyar bû moderatör bû jiyan û polîtikayên civakî Çandî li wêrê jî Reha Ruhavîoğlu moderatör bû rewşa aborî û pêşveçîna gundewarî Mehmet Aslan rêvebir bû jin ciwan û zarokan de jî Meral Özdemir û Dîlan Kaya di va civîna em bêjin maseyan da her yekî me nexwest zêde jî kes hebin ku wa bi hilbirînek xweş derbas bibe dora 12 û 15 kesa me bi sînor kir ji her em bêjin derdorê pisporên vîkarî me vexwendin ewana tevlêbûn yani çawa em bêjin odeya evka mühendisa plansazan bajêr üniversite komisyona baroya ya derdorê mîmaran gelek pispor rancî girtin û hemû jî bi rapora hatin bi saeta li ser peyvîn yani her mijarekî de dora 15-20 sazî û kes hebûn dora 8 sazî li ser xebatek pir berfireh kirin bi rastî lê dîsa jî di xebata xwe de me dîk û hinek mijar kêm mane ew mijarên ku kêm mane jî dîsa ji pispora me raportên wagirtin û cîdanî hîna jî cî didin ser qisê Mehmet Aslan ji xwe koordînatorê hemû vî xebatê bû Camer berê jî him pisporê Yekîtiya Avrupayê him demekî sekreteriya giştî ya odeya bazirganiyê Diyarbekirê kiriye û destpêkê de jî bi rastî şêwirmendê min ê meclîsê bû ji ber wê yekê jî xebatek pir berfireh kir bi rastî yani bi tenê ez di xebata wî de mînakekî bidim tiştê ku bi hejmar û bi lêkolîn raxist ber çavan di dema aştiye pêvajoya aştiyê de aboriya Diyarbekir gihiştiye 10,000 milyar dolarî lêbelê herçî ku yê sal bi sal kêm yê îsal
hatiye 7 milyar dolari. Yani sedisi aboriya Diyarbakır de vakta pevajoya da aştiye de mezin biye u evji jbo gel jbo kesa jbo nişte cihim Ahmet'in hatine ke zede biye le gava pevajoj aştiye jhole rabiye de pevraji hatın kim biye ticaret kim biye danustendin kim biye yani fakiri zede biye jiber ve ki mirov dikare bi rastî bey prole bêje ku yani refah dewlemendî aramî bi pêvajoya aştiyê re gelek berfireh biye ber vê yekê jî mere fehm bike ku aborî û demokrasî aborî û hukuk aborî û aşîtî tev di nava hev de ne ji ber vê yekê jî tiştê ku hatin tespît kirin Ahmet ji xizmeta de çi wenda kiriye di xizmeta heremî de weka ku raya giştî jî şopan şaredarê İzmîrê yê mezin birêz Tunç Soyer û Feridun Çelik şaredarê Diyarbakırê yê mezin bajarê mezin nodune hada care kemim dest kıstı bu ev bun tecrübe xwe gotin û nerînê xwe gotin rapor mejwara jî eşyandin yani gelek spora jî ji xwe li werê nerînên xwe pirsên xwe şîroveyên xwe kirin yani mejwerê baş fam kir ku eger îradeya gel mîna şaredariyê mîna rêveberiya heremî eger ne li ser kar ve bi rastî tiştê ku wenda dike gelek zêdene û her warî de wenda dike ev hem bi yek bi hijmarî derket rastê hem jî bi saziyan bi kesan bi saziyê ku hatine girtin saziyê ku ji bo pîreka ji bo zaroka ji bo xwezayê ji bo civakê hatine sazkirin û ji bo zimanê Kurdî hatine avakirin mîna Zarokistanê tev ji holê rabûnin yani tiştê ku hatine wenda kirin bi rastî hem ji alî hişmendî de hem ji alî çandî de pir û pir zêdine ji ber vê yekê jî tiştê ku tespîtê ku hatin çêkirin ez bawer dikim hem mîna dîtamê hem jî sazî û şexsê ku tê de cî girtine ji vira şûn da jî ve mîna bernameyekî raporên li wêrê derketine bişopînin û diraya giştî de jî pê hilbijartinê re jî karibin xwestekê xwe pêş de bikin li wêrê dîsa Selçuk Mizraqlî ku Camer şaredarên dawî bû tu pê şeşmehara ev salayê di hundur de ye û Selahattin Demirtaş her diya bi hev re ji me re peyamek jî şiyandin ji ber wê yekê xebata mekir bi rastî hîn em ê wê xebata xwe jî bi sê zimanî pêş de çap bikin Kurdî, Tirkî û İngilîzî yani em dixwazin ku tespîtê ku hatine çêkirin daneyê ku derketine rastê grafîkên ku derketine naberê de dixwazim tiştekî bim mala we xebatên hêja wekirî rapora we jî xwend hûn tespîta dikin gelo ji bo çareserî pêşniyarên we di civînê tiştekî derket ku hûn ji şaredariyan ji Diyarbakırê yê ku Diyarbakırê bi rêve dibin ji dezgeha siyasetê re hûn pêşniyarên we hene yani hûn dûr de ev tişt hat peyvên bi rastî yek sîrac vê xebatê da me bi tenê pirs yani kemanî tespît nekir pirskirêk tespît nekirin hem pirskirêk hem jî çareserî me bi hev re li gorî zanîna xwe li gorî ilmê van em bêjin beşa çi heye se li gorî vî tespît çêkirin yani çi kemanî heye çareserî çi ye çi kemanî heye çareserî çi ye serkisê di a bajar jîngeh û mîrateyan de me bîst tu du kemanî tespît kirin bîst û du çareserî jî hate tespît kirin li rexwî di aboriyê de dîse wer di jin zarok û pîrekan dîsa wer û di
jin civak û zarokan da û jiyan û polîtîkayên civakî de dîsa war. Yani hem pirsgirêk tespît kir, hem çareserî tespît kir. Beş şik evana em ê ji raya giştî re ji siyasetmedara re û herî zêdetir jî şaredariya ku rojên pêş de ji xwe ji mehkî kêmtir de ma were serka em ê ji wana ra jî ji xwe pêşkeş bikin ji ber ku armanca me li vir em mîna Diyarbekir em bêjin mînak bigirin yani dora 2 milyon insan hizmetekî divê êdî hemdemî bibîne li kêrekê me ew kêmaniyana û ew xizmeta wê çawa bibe karibin hem yani ji raya giştî ji wa daxwaz bikin hem jî ji bo çareserkirina wî jî alîkar bibin. Tevlî civaka sivîl ew jî bimerene bibî xebatê de ji ber wê yekê ez bawer dikim ne tenê wa mîna raporekî bêxwendin û bela bibe û wenda bibe karibin pêş de yek bi yek karibin bişopînin ka çi pêk hatiye, çi pêk nehatiye, çi bi ciddê, çi nayê, çi manayê karibin va pirsa vê xebata pêş de jî em berdewam bikin. Yani ser qisê Tunç Soyer tiştê ku ji me re gor him xebat pir acîban bi caran binêviya xêzkir divê ev xebata bibe mînak ji bo Tirkiye bi rastî yani ji bo hemû heremê ji ber ku ev ne tenê xebatek em bêjin çend kesa û fikrê çend kesa yani fikrê civakek sivîl ya berfireh bû ji ber wê yekê em pir serbilindin serfirazin tevlê bûn jî carekî din ji vira biriya we spasiya wa bikim li vira xalekî bidin. Baş kek Sedat mala te ava lê gotinekî Tunç Soyer bala me pir kişand digot du bajêr teslîmî îxtidarê nebûye yek İzmîr yek Diyarbekir ew jî ji aliyê xwe em bibên ew ê şîrove dikin. Ez biçim aliyê kek Can mêzekim berî kek Can berî ku cenabê te dîtinê xwe derheqê civîna dîta me bêje do di çapemeniyê de midî li Batmanê konferansek we hebû û cenabê te jî yek ji axaftivanên vê konferansê bû berî ku tu dîtinê xwe ser mijara dîta me bêje dixwazim destpêkê di derheqê wê konferansê çend gotina bêje fermo kek Can. Rastî tiştên kek Sedat gotin tiştê giring in ez wî û hevalê wî û xebatkarên dîta me bi rastî ew saziyên sivîl pîroz dikim xebatên baş dikim van salên dawî da hêvî dikim vana daha giştî siyaseta Kurdî jî ew xebatên sivîl û aştiyane ji xwe re wek mîna bigirin bi hev re karibin nexşereyekî nû ava bikin û bixin rojevê. Rast e do salvegera 45 ya Serokên Emir Mala Mustafa Barzanî bû. Elbette Mala Mustafa Barzanî em zanin dîroka Kurda da ciyekî giring ciyekî taybet jî wê heye. Ji ber wê me wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê wek erkekî netewî ji bo têkoşîna Kurdistanê ji bo rêzdarî û xebatên heta îro hatine kirin. Di şahsê Mala Mustafa Barzanî da, di şahsê Ehsan Nûrî Paşa da, şahsê Qazî Muhammed da, Şex Saîd, Xalid Begê Cibrî, Seyid Rıza û hemû şehîdên Kurdistanê da me xwest rojekê wiha bîranînekî em bidar bikin. Bi rastî Diyarbekir em destpêkê da fikrin lê me got siyaseta Kurda rastî ev salên dawî sîstem jî û bi piranî jî Diyarbekir da wek hatiye fethisandin em dervayê bajir hevalên Batmanê pêşniyar anîn ser vê pêşniyara wan me got tiştekê wiha çêbibe baş e organîzasyonekî baş çêkirin hevalan xebatekî baş çêbûbû em beşdar bûn
girsayekî qerebalakî têra xwe bû hêja bû bi rastî em pir kêfxweş bûn ew hemû hevalên beşdar bûbûn hemû di sozên doza netewî bûn û gelek baş derbas bû axaftanên me yek jê nivîskar Birêz Saîd Veroj bû yek jê jî Mala Arif paşnava mirvakir lê Mala Arifê ketkarê doza netewî ew jî bi rastî baş bû em êvî dikin ev xebat tên vîya wayî û li xwedîtiya dozê her tim berdewam be em şeydê xwişî dîroka xwişî divê ji bîr nekin ji bo wî her tim dîroka xwişa em zanibin pêşerojê de em ê nexşereyekî nû bibînin yanî ji tecrüben hatine kirin û ji têkoşîna beriya me em henî dersa derxin bi rastî ew ê siyasetekî nû rê li ber me veke em ji wê hêvî û bi wan nêrînan me ev konferans çêkir baş derbas bû yani sernavê hevalan jî spasiya xwe ji bo ew kesên keda wan tê de hebû spasiya xwe ji bo wan dikim. Baş Kekcan wê çavê em derbasî mijara xwe bin ya civîna dîtinê cenabê te jî fêr bibin. Kek Sedat kurtayî yani hani ziman di çapemeniyê de jî me şopan bi rastî ev xebat û karê wan bi rast başên karên ew ke van salê dawiyê da platforma parastin û piştevaniyê ya bajêr bi navê ew ke konseyekî qasiya zanim not û heşt sazî û dezgeh tê da cî digirin kar û xebatên êja dikin di dema erdhêja şeşê Sibatê da jî organizasyonekî baş bikaranîn yani hema beriya dewletê beriya saziyên dewletê li ciyên erdhêjê bûn alîkarî bi gelê me re parvekirin em jî wê demê li wê derê bûn bi hevra me kar û xebatên ew bi rastî müşterek çêbûn ev platform divê em dixwazin yani bi rastî dibin baskên siyasetê desthilatar da nebe wek sivîl saziyên sivîl tev bigere aqlekî müşterek aqlekî hevbeş derxeworteyê bajêr ji bo hem xizmetguzariya bajêr hem jî ji bo welatê xwe rê û rêgehên nû derxepêş pêwîstiya me bi siyasetekî sivîl heye bi rastî ew siyaseta desthilatar yani bi çek bi rastî rê û rêbazên nû digire yani ji bo wî jî dîtam û saziyên din di van salê dawiyê xebatê baş dikin em bi wan kêfxweş dibin beriya her tiştî ez dibim navê problemê bê serazkirin îro li Tirkiye û li Kurdistanê problema Türkbûnê heye ev sed salê dawiyê dewleta Tirkiye damezran xwe heta niha li ser yek al yek dewlet yek ziman yek netew siyasetekî asimilasyonû û jenosaydê bikartîne kêm netewê din lemberê wan an jî lemberê milletê Kurd heta niha gelek qetliam û polîtikayên tund hatiye meşandin ji bo wî em dibêjin li Tirkiye û Kurdistanê bi rastî pirsgirêka Türkbûnê ye ew siyaseta desthilatariya wan e elbette ev siyaseta îtihat terakî ya sê tarzê siyasetê ye lê divê em vê problemê binav bikin û ji destpêka salên 1920 heta 1938 ew siyaset li ser îmhakirina fizîkî hat meşandin di navbera 1938 heta heştê û çaran jî ew siyaset ve entegrasyon ya jî asimilasyonê hat domandin lê van çil salên dawiyê jî em dizanin dîsa siyaset bi şîddetê bi kuştin û
bi vîrankirina bajaran, valakirina gund û navçan dixwazin pirsgirêka Kurd û Kurdistanê bi vê siyasetê ji olê rakin. Ya rastiye wê divê pirsgirêka Kurd û Kurdistanê qebûl bikin, li gora wî çareseriyê, rêya çareseriyê bibînin. Ev rêşî belli ye, aqilekî müşterek, aqilekî ev beş divê derkeve ortê, ew jî divê Kurda godar bikin. Kurd çi dixwazin? Han jî daxwaza Kurda çi ye? Ne Türkiye ji me çi dixwazin nîne? Em çawa dixwazin xwe îdare bikin, em çawa dixwazin desthilatariyekî çawa ava bikin. Pêşeroja xwe em ê çawa bi destê xwe tayîn bikin, divir da probleme ye. Ji bo wî jî divê em ser vêya zêdetir divê bisekinin û bixin rojevê. Problema herî mezin em dibin, yani ser tunekirina milletî ya jî dagirkirina welatîkî divê ev siyaset bê guhertin. Çavkaniya hemû probleman ev siyaset e. Ev siyaseta li ser tunebûnê didome, li ser milletê Türk jî, li ser Kurdan jî, li ser Rum, Ermen ya jî Lazan li hemiyan jî ev siyaset tesîrekî negatif dike. Ji bo wî jî problem divê dewlet ji wan xodê xwe avakirinê vegere û bi milletê ra bo daxwaz bike ki ka pêşerojê da jiyanekî bi çi awayî. Ew jî ev saziyên me yên sivîl çawa pêşniyarên xwînin divê partiyên siyasî, aliyên taraf divê hemû herkes demsalekî normal çê bibe ki karibinî xwe îfade bikin, bi gel ra münaqeşe bikin, nêrînê gel bigirin. O ev problem here ber destê gel ka daxwaza gel çi ye? Yani bi hev re me bijîn, an jî siyasetekî dinê bidin meşandin, pêşeroja me wê çawa bibe divê şertê wê bengeyê bê ava kirin. Riya diyalogê vedibe, ça diyalog tune be wê çek ve bipeyvin, ça jî çek bikevin dengê siyaseta sivîl jî xut dibe. Divan salê dawî da me dîtin, yani demekî pêvajoyekî dest pê kir, pêvajoya diyalogê ya jî ser çareserkirina aştî, lê hat ciyekî xetimî şerê xendeka dest pê kir, şerê xendeka ez dixwazim wî tamam bikim bi şerê xendeka şû da bi rastî dewletê ji nû desthilatariyekî bütün ser milletê çêkir, îro siyaset hatiye xitmandin, siyaset bi qayûman bi ew dibin pîvanên ewlekariyê de dome, ew jî millet nikare fikr û ramanên xwe bi şêweyekî azad bîne ziman ya jî xwe îfade bike. Hero xedaxeyên cuda cuda hene, însan tên girtin, davên zindanan, dawe li wan ve tê vekirin, partiyên navê wan Kurdistanê ne doz li wan tê vekirin. Yani ev siyaseta asimilasyon û imhakirinê he bi şêweyekî din dom dike. Belê ev mijara me ya din em ê ser wîya jî sohbetê bikin. Mala dîta me ava be bi rastî wexta min rapora wan xwend gotinek hat bîra min ew divê medgoya ji niha ve Kurdistan mala dezgehên sivîl û dîta me ava be xebatên hêja dikin. Ev xebata wan raporên wan ku pêşkêşî raya giştî dikin rewşenbîr û nêzî heştê saziyên dezgehên sivîl ev mijarana münaqeşe dikin. Êdî divê tarza siyasetê rêbazên siyasetê were guhertin bi hêviya ku dezgeha siyasetê partiyên siyasî yê şaredariyê digirin destê xwe saziyên sivîl û ev dezgehana raporê wan gudarî bikin, li gor îrada wan tev bigerin. Mixabin wexta mirov li Kurdistanê li Tirkî siyasetê dişopîne ev dezgehên sivîl herçiqas xebatên hêja dikin û gelek tiştan pêşniyar dikin lê ew dezgeha siyasetê
gelek cara wan gudarî nake lê dîsa jî xebatê hêja dikin. Em derbasî mijara xwe ya duyemîn ben rastî ez yani ewa minî birêvebirnê ez midaxele nakim lê wexta me pir hindik kerema xwe hinekî yani gotinê xwe ez nakevim nabêrê bi Kurd û Kurmancî bêjin em ê kêfxweş bin. Niha mijara me ya duyemîn dîsa li Diyarbekirê divê heftê de mijarekî ser makzagona Tirkî li ser destûra Tirkî û çareseriya pirsa Kurd bû. Di wir de hin tişt hatin peyivandin. Bêguman ev yeka bi konjüktürê bi hilbijartina girêdayî ye. Ji bo wî jî gelek tiştên gotin, gelek peyman hatine kirin û hin tişt yani mirov wexta siyasetê dişopîne gelek tişt e. Dixwazim yek jê beşdarî wê ew ê bibû Kek Sedat. Kek Sedat ji bo wê civînê tê çi bêje gelo çi hat peyvandin ya jî encam çi ye ya jî ev ji nişkava ev gengeşiyana bi konjüktürê bi atmosfera siyasî û bi siyaseta got û gota ve girêdayî gelek tiştên gotin piştî hilbijartina ew ê hin tişt ji nû van mesela çareseriyê dest pê bike û peyman hatine kirin. Tê çi bêje Kek Sedat em cenabê te gudarî bike. Kek Sedat dengê te nayê. Dengê te nayê Kek Sedat. Biborin min girtibû. Di erdhejê de Amedê yani û saziyên sivîliyê heremê lê destpêkê de Amedê yani hevkariyek gelek girîng û hêja kir. Yani ciyê ku heyva sor nedgîştiye, ciyê ku devlet nedgîştiye di demeke pir kurt e. Yani di şevekî de bi rastî heya di erdhejê di nava çend saetê de organizasyonekî welê birêk û pêk çêkir ku him li Amedê dûra jî li hemû heremê yani alîkariyek gelek xurt bi rastî saz kir. Ji ber vê yekê jî Amed di çapemeniyê de jî ji xwe rayedaran jî û endamên hikûmetê jî heqê wan teslîm kir. Gotin pir serkeftî dixebitin. Ji wê demê şûn de li Diyarbekirê çendekî berê jî yani tam navî bi Kurdî bêjim platforma piştevanî û parastina bajarê Amedê çêbû. Li wêrê jî dora heştê sazî hene bi rastî. Bi pêşevaniya wa da ev civîna li Diyarbekirê çêbû. Li wêrê jî dora ji sêsedî bêtir civakên sivîl beşdar bûbûn. Yani ji hemû bajarên heremê Kurdistanê tevlêbûn hebû. Dikarim bêjim ku Wan û Mûş û Dêrsim û Hekarî Colemêrg û wekî din yani Mardîn û Batman û ji her derê û gelek sazî ji baroya ji karsaza ji bijîşkên dirana û ji kişa hatibûn. Yani li wêrê çi derket pêşkîja mijarana hatin axaftin bi rastî yani ev bi dawîbûna pêvajoya çareseriyê çiqar xisar daye civakê li wêrê jî hat axaftin. Yek bi yek li ser sekinîn û bi perwerdeya zimanê Kurdî tinebûna wî çika zirarê dide him civakê him dide zaroka ew hat axaftin. Dîsa astengiyên li ber ziman hatin axaftin. Yani hem kanûna bingehîn de hem kanûna da divan xalana da heya çareserî nê saz kirin, heya nê qebûl kirin, bi rastî jî civak
سر وقتنا به اب هات دست نشان کرن دورا yani گرتنا وکیلا گرتنا شارداران و تعیین کرنا قیومان چه خسار داره جواکی او لگوری خو هات به کولین کرن هات آخافتن دیسا به جزابون براستی جی لحرم و لهمی ترکیه میناک و پرنسیبک اساسی هاتیه رونشتن براستی نه آنایه یعنی جاره کمین ده مامدی و اسپر شاشواز بوم دخوازم یا بشم دپی آگری ره قانون اکتر دکوه کسی کلی گلیه سیلا حاطنه کشتن بده هزارا شوا حاطنه کشتن لویره چه سوچ حاطبه کرن در حق وا سوجان دا لپرسین چینا به جزا نایداین قانون درکتیه دو وقته ده beşik du vakta şahsayt deji hemen tişt buye vakta ders me deji buye yani iroji eftişta be her avay xwe be cezati didome jiber ve ekijim civak u jali hukuk ve jali demokrasiye ve u jali ifadeye azat ve u jali raya gişti ve çencera hunji dizanin rojnemevan بیکو سوجک بربچاف هبه تنگرتن تن جزا کرن به مها به سالا 200 دادمینن و نخوازن کو یعنی و با آزادی کاربن کاری خواه روزانه بکن جبر و اکیر جی اف مثلا گش هات نکاش کرن و انجام جی هات گوتن کو که ام دکارن چی بکن yani hat خواستن کو مینا تفگرکی سویل جارکی دن ام بهبرا تفگرن و نتنیل آمده لباجار دیجی کاربن جبینا چه بکن برفره بکن و لگوری و اسازجی هم بانگوازی بکن هم جی آمادتیه بکن براستی yani ایرو باش هاتیه فهم کرن کو د پیواژویا چارەسەری یا آشتیه ده و چاقه حیث مخابن civaka sivil zede cine hattayın yani çi dibu çava dibu carcara meji çapemeni me duxwent ji haydibun li hate famkirin ku yani aşiti bitene jiheze ku esasi eknaye ji heman demi de ji deve civaka sivil ji yani her pişeyi kes u her derore karben tede ci bigrem fikre xwe bibêjin bişopînin bi hev re aştiyê saz bikin biborin yani ji ber wê yekê jî hat xwestin ku mîna komiteyekî di nava xwe de têkildar bin amade bin û pêş de jî karibin hinek hevdîtina bikin hinek bangawaziya bikin و لگوری ویجی تکبن تبگرک هفپار یعنی نه تنیل آمده لهمو هرم جواکا سبیل پیش ده درکبه و کاره به دنگ خواه به یک دنگ که خورد درخه و کاره به جبو چاره سریه زخته بده سر دستلات زاداره و پیشیه جی مینا بنده که کاره به چه که کسوبه هلبجارتن چه بنشون داد و هلبجارتن ده کسی کوورن بجارتن جاره کیدن سیستم قیوم پیکنه و جاره کیدن اراده گل بمپی نکن و کاربن حرمت جره نشان بدن و لگوری ویجی گل کی دنگ خدای و کی بجارتو و بوارا کاربه خبات و کاروبار خوی روزانه کار بکه یعنی جبر و یکیجی گلک تبلی ببوم براستی اجی بخوالویره بوم یعنی وقت هوا آخافت باور دکم نوره دورا پنجه کسی آخافتن مافیا آخافتن اگر yani dikarı bu düşet kesici bigrin le yani her çıkas vakt heveci derdime ev kas preku brasti hilnay vakta ucara damin jinene ez bawer dikim ev pengava ve peşte
siyaseta yani sivil ya civaka Kurt ve hin zedetir ve pelek peş devir jiber ve ekeci brasti Diyarbakır ve Mehede ve Demin Davide xebatên gelek serkefti peştatır û bi sazuman dike ji ber wê yekê ez evî dikim ve tesîra xwe li ser siyasetê jî bike, li ser çareseriyê jî bike, li ser aştiyê jî bike û li ser hukukê jî bike. Gelek spas Kek Sedat. Kek Can em werin aliyê te niha me Kek Sedat gudarî kir. Birasî jî êdî dema wî hatiye ku em bibên wexta mirov Kek Sedat gudarî dike ji Diyarbekirê du civîn û du civînên girîng jî eşkere vekirî hin tişta derdixwe ortê. Êdî çareserkirina pirsa Kurd û mahv û azadî tenê bi siyaseta sivîl, siyaseta demokratîk bi însiyatîfa wê siyasetê û ew dezgehana dibe. Divê mirov texdîr bike yanî dîta me barone gelek dezgehên sivîl e û cenabê te got 98 dezgehên ew dezgeh bi azad biryarên xwe bidin ez bawer dikim layıqî Diyarbekirê, layıqî Kurdistanê ew ê gelek tişt derkeve ortê. Lê ev tekoşîneke ez bawer dikim û ew ê tekoşîna siyaseta sivîl derkeve. Ji bo wê yekê cenabê te vê ew ê çawa şîrove dike? Gelo ev banga yek hevokekî bêjim ji ha fermo Kek Sedat fermo. Yek hevokekî yani birastî jî erê ev xebatana giş xebatên sivîlin danûstendinin şîroveyê û bi hevra em bêjin ketina nava tevgereke lê dawiya dawî bêşik zimanê Kurdî jî û mesela Kurdî jî heya zimanê Kurdî nebe zimanê fermî, heya di kanûna bingehîn de jî û di kanûnên de jî kanûnan da jî cih vekirî negire û perwerde bi Kurdî nebe heya statûya ziman û statiya Kurda jî eşkere nebe em ê va mesela bu du nesil bêje em tê de yani nîqaş dikin û berdelê wî jî her carê em tev bi hevra dedim belkî herî berdelkê em daye ji wana emin gelek insanê me mirin sürgûn bûn wenda bûn yani em jê hay hêne ku bi rastî ancak bi statûyekî mayînde çareserî pêre dikare were lê heyt mixabin yani belki divê pirsa siyada mijara siyada em karibin hinekî li ser baxifin desthilatdariya îro hikûmeta îro heyf mixabin polîtîkaya ku dimeşîne di hinek xala da ji nodî xirabtir xuya dike paş veçûye û tenê bi Tirkiye ve bi Kurdên Tirkiye ve jî nesînor kiriye bi rojhelata navîn re Kurdistana Suriye ve Kurdistana Irak ve Kurdistanê ve jî heman tiştî yani dişopîne Kurd li kêrê henin li hember wa polîtîkayê çêdike ji ber vê yekê bi rastî ji bo çareseriyek mayînde statiyek mayînde jî ferz in. Baş Kek Sedat em ê wê mijarê jî bîsek bin behsa ev tiştana jî bikin. Em Kek Can gudarî bikin. Kek Can cenabê te ji wê konferansê bawer dikim we şopandî hûn çê hêvî dikin gelo bi rastî jî ev hikûmeta ev raydarên dewleta Tirkî ew ê guh bide dezgehên sivîl ev 98 dezgehên demokratîk sivîl û banga wan ya jî hûn ji vê ew ê çi fehm dikin hûn ê çawa şîrove bikin vê ew ê
gavadım nifçe işkek sedat vakta go yani ankar dem hatiye ku tekoşina azadiya milleti Kurd tekoşine ki legale demokratike kek zedat ko mesela zaman ya perverde ya jî de kanuna de bicî statüye kwere dayîn na heta pirsa Kurd û pirsa Kurdistanê به آوایکی دموکراتیک آشتیانه نه چارەسەر kirin gelo ev civînên bi vî rengî ew ê çawa be tu çawa şîrovet ki kekcan yani tişte min ev got bi rastî kek Sedat Balkişan ser wê ez viya bêjim yani tevgerekî sivîl ne li Diyarbekir tenê li Amedê tenê divê li hemû bajarê Kurdistanê eni destlatar bin yani ev xebatene Diyarbekir tenê çênabe dibe li Mêrdînê, Batmanê, Wanê, Şolemergê, Dilok, Adıyaman an jî Bingöl, Dêrsim li her cî bajarê Serhedê seran ser ev problema milletek ye problema me problema welatek ye dibe ji bo statî û mafên destlatariyê ew mafên ji milletbûnê tên li gor wî em tev bigerin gor wî siyasetek tayin bikin divan demên salên dawiyê da me ser sê çar xolî bi wî navî partî û grûpên Kurdistanî ser daxwazên acîl bernameyekê dabûn pêşiya xwe demekî xebatek wî rengî hat meşandin wê çaşî me diyar kirbû ki mafê milletê Kurd divê ew mafê ji milletbûnê tên bê qebûl kirin ji bo destûrekî nû şertên diyalogê û axaftinê normalizasyonekî çêbibe ji bo wî jî însan karibin dîtinê xwe nêrînê xwe xebat û lêkolînan bikin lêxuya ye her dişe ev maxas teng dibe rê li ber her tiştê girtin siyasetekî desthilatar ev sed sala yani siyaseta Tirkiye di nav di baska da di baskên îtihat Terakî da dewam dike kîjan alîtê dibe desthilatar aliyê din ji xwe re wek dîl digire ya şî dibe hevkarê wî wê maxasê teng dikin û Kurda di wirda dibirin van salê dawiyê de şî wisa ye niha di rojevê da behsa destûrekî nû münaqeşeyên bi wî rengê heye lê bi rastî ne şertên axaftinê hene ne şertên siyasetekî bi wî rengê tu hêviyekî nade yani ew ê destûrekî çawa destûr ji salên 1920 heta niha ser tu nebûna milletê Kurd hatiye ava kirin eger destûrekî nû pêwîst be wek referans wek mînak em karin her çiqa kêm beşî têr nekeşî li başûrê Kurdistanê divan salê da 2004 da hikûmeta Iraqê wer ser esasê federalî ew kirbûn wek bingeh wek referans karin ji boî Bakurê Kurdistanê siyasetek konfederalî an jî bi wî rengî destûrekî li ser du milletan avakirinê vê ew kê bêjin bê komar ya dewletê du milletê esasî ne viya di destûrê da bê tayinkirin bê bicîkirin û ew armançên daxwazên lezgîn di destûrê da cî bigire merv kare ser wî münaqeşe bike nêrînê xwe pêşkêş bike lê siyaseta îroyîn her dişe siyaseta devleta Türkiye nabim siyaseta partiyen yani parti wek wasitane tên polîtikayên devletê bicîtînin polîtika devletên ha dîsa berdewamiya wan siyaseta îmhakirinê ye yani bi vî rengî çawa bidome bi rastî ew bendavên pêşiya vîya bigire siyaseta tevgerên sivîl e xebatên sivîl û aştiyane lêviyanayê wê watê metodên ya şî şêweyên dinê em ew dikin na ji bo milletekî bindest ji bo rizgariya xwe ji bo serxwebûna xwe hemû şêweyên tekoşînê rewan e li gora demê li gora şertan kîjan ferz ve divê wî vewkin îro
dışarıda İroyunda dve millete Kürt siyaset heza xuya siyasi vek tayinker bikar bine. De hilbijartinin dawiya endaşi me viya dit yani. Yeki vek Zafer Partisi yaşi Ümit Özdağ yaşi Sinan Ogun bu. Rabun partiya bele. Ez zıvırda minak dedim. Vek bun tayinker leyro Kürt 20 milyon 30 milyon Kürdene siyaseta Kürdan ne tayinkere. Jibo vişi destureki nuda de xabaten iro jibo çaresekirina pırskirekanda deve ev siyaseteki lehevkiri o siyaseteki Kürdi derkebe peş siyaseteki evbeş ve kar ve heza xu nişan bide. Ve heza partiyan heza siyasete gruban yani cuda ev siyaset destlatlarına ve yaş peşiyle siyaseta dagirkeriye nagre. Jibovi em mecburin deve siyaseteki lehevkiri derxin peş. Ev şey ser prensiv ilken yani davxazın Kürdistaniye. Eğer servan davxazan, servan prensiv ilken em karbin bencem hev, akleki hevbeş, akleki Kürti derxin peş. Berasi devlet mecbure o ev devletin de sılatarı derbaşi mecburin pişkiriya millete Kürt bikin. Ve şahir riya diyalogu emkarın ve bikin. Le bivi avayı ve bir partiye ki anji hevi jiye ki bikin zahmete. Hukuksuzya İran de dome yani salen haşte me emhemu de zindana derbas bun ki Sedat ve parezer hukuke başsane siyasete Türkiye başsane o Cenab-ı ve yani siyasete ki şerte İran be hukuya İran yani ne kemi van rojane yani ça ev be hukuki devam bike birasi insan siyaset te xitmandın ditine onu karın ifade bikin jibo vişi pevistiyame demsalin normalizasyonu ki yani demokrat bu ne heye eğer bu avayı pişti elbizartan gavbe navettin belki yani servan mücaran dinav civateda münakaşen nu çebebin. Başı ki can spas وقتا ما عندك ما مجارك ما معي اوجي هالبجارتن وعليه كرداي اما هر یکی و 3 دقیقه اون بپیون وقتا ما اوناکه که سدا تشته جنابت دست پی بکم هالبجارتن کت روجوا يعني ام بين كردا وبيا تركيا و مجار وقتاته هولي gelek jara mesela Aliye Kurda dinav her du baskın devleti de vek helvestavan de be helvesteki tayinkar o gelek jara jî Aliyen devleti bir şekilde ki duxazın Kurda u rayen Kurda pine bikin u ev tekoşina navxwayi de ve ev kazanç bikin. Cenab-ı Tehel bijartinin ve ev çawa dinirxine gredayı ve Ali Kurda çibike emte gudarikin kekseda. Ya brastine insane yani hilbijartın haber ede kurda beyku talebek ve beyku huya bakın piştkridan masa şeşa embezin dan Kılıçdaroğlu dan CHP lebeli wan naxwesku bu ara fotoğraf kişibdin ve ne kişibdin behevrel cem hep jibisek jiber ve kişi yani Kürt gelek aciz bunu jiber ve ki gelek wan bibejin hukumatê kevin hilbijartinê bi serê xwe çil mebraka be yani wenda dikin ki wenda dike bira wenda bike ki qezenç dike bira bike lê dîsa jî ez bawer dikim ji bo wî
yani lehebatına bajir bir rengi politikaya dem iro yani politika kurda heri berbiçavdike lehenek bajara bi tevgeri digere siyaset etki henek bajara jî bi serê xwe dikevî yani berweyekî li jî zahmete lê eşkereye ku Erdoğan ev sistema Cumhuriya nuha serokatiya Cumhur dixwaze şaredariya jî bigre destê xwe û ilhas İstanbul'e bigre û ji vêya şûnda jî mîna lokekî hemû Tirkiye bigre birnigê xwe bi rastî ev eşkere ye yani ji bo wî jî Kurd bawer dikim hilbijêr li gorî vê rewşê ew ê dengê xwe bidin yani mesela heremê mesela Kurdistanê em bêjin bajaran jî ew ke belê wê gelek bên qezençkirin a ev eşkere ye yani wê rojê yekî spor digo li gelek bajara wê deng pir zêde derkevin ji ber ku ev çend salin zextê ku li ser Kurda tê kirin yani bêntengiyek gelek mezin çêkiriye û qeyyûm tayîn kirin bêntengiyek gelek mezin çêkiriye û hilbijartin jî mîna firsendekê divê hilbijartinê de ew ê rengê xwe zêdetir derxin pêş lê di peyvê re ew ê çi bibe ew jî ne zelale bi rastî dipirsin mesela di navîna AK Partî û demê de di navîna Kurd û em bêjin desthilatdariya têkilîk heye ku ji biraşûna şaredar ji wezîfeyên negirtin û dileva weqeyîn bên tayîn kirin ev jî tune bi rastî yani gava mêze dikin ji ber wê yekê jî ez hêvî dikim vê hilbijartinê bajarên mezin di serî de eger cara dawî bawer dikim 66 cih girtibûn demekî jî 106 girtibûn divê navberê de ciyek hejmarek pê qezinçkirin dora heştên odî wê serkeftinek be de heman demê de jî divê çavdêriya siyaseta giştî bikin ku Erdoğan yani şaredariyên ku ji destî wî de bajarê mezin negre ku bi wî hêzê siyaseta ku heyan hal ber Kurdan meşandiye û gelek jî êşandiye viya berdewam neke ji ber vê yekê Kurd dibên him li heremê qezenç bikin him jî karibin siyaseta giştî de jî li hember AK Partiye jî li hember sistema Cumhur jî hêzekî Kurd nîşan bidin ev jî ne hêsane bi rastî lê ji bo wî jî di nava xwe de pêş hilbijartin kirin di wa pêş hilbijartina da jî gelek kesên serkeftî baş pêş de derketin hinek dengasî jî çêbûn bi rastî diraya giştî jêdî cî gir lê nexuyaye lê hîna li ber me dora mehkîmaye wê ev hêza ku ev bîntengiya ku di nava Kurda da çêviye mîna pêlekî bilind bibe heya hilbijartinê an nebe em ê wiya jî rojên pêş de bibînin bi rastî ev jî bi pêşevanê siyaset pêşkeşvana girêdayiye bi vegotina wara girêdayiye bi hela mezin karibin çê bikin û rastî wa hêviyekî nû çîrokek nû binivîsin ev îhtimal heve wê hîn serkeftî hilbijartin derbas bibin bêjim û ji ber wextê xalkî dayîn. باشه که سرات گلک پرسیه بن هیا لی وقت تونه هالبجارتن هیا می برنامه کی دن به جنابه تا هم تشتیدن بپیون کک جان تی دوی مجاره ده چه بیجی که گلو ده مجاره هالبجارتنه ده و شکنم آخو وقتا مایی همه برنامه این پره می گلک برنامه yani evya bejim birası partiyeki nune o mafeme beşler buna ve elbizatine tüne evya peşi bejim levya na ve vate ki siyaset amayetune siyasete me per eşkera u zelale bu me bikraya giştiraş parvekir verya damazrandına kongre yekitiya partiye em be seroke
odaya bazırgane o hanik aliyen siyasi partiyen siyasi ra meditine xubuan ra par vekir mego verin em behevra siyasete beş sayın bikin bajarê xu welatê xu behevra idare bikin li gora wî şî endamên hevbeş derxin pêş bira divir naviya da partiyên siyasî sazî û dezgehên sivîl kesayetên di nav civatê da xwedî cîne xanatên derî dibin bi wan ra bi eşiran ra em ew kin wek siyasetekî Kurdî dekeve pêş hevbeş herkes li piş wan wan adayê xwe de bisekne sivê pêşiyê li ewka siyaseta Kayyuman anşiya komisertiyê bê rawestandin rê li ber bê girtin ji bo wî me ew dîtinê xwe bi raya giştîrva par vekir binik partiyan ra şêv dîtinê me çêbûn piranî gotin siyasetekî baş e maqûl e di cî de ye lê di pratikê de ne mümkün e ew jî li gora hêz û qewetê hêzên desthilatdar tabii ki siyasetê nepejrandin ev tiştekî dinê em pratikên salên 1970 û falan zanin la giriyê Urfan Alparslan bi dengên Kurdan bi dengên şoreşgeran wê partiyên siyasî hat hilbijartin li hemberî partiyên sîstemê partiyên desthilatdar li Diyarbekir Mehdi zana dîsa bi piştgiriya hemû partî û gruban wek adayekî Kurd hat hilbijartin pişt rêza duyemîn da Yahya Mehmetoğlu hebû CHP û Adalet Partîsî di rêza çara pênca da bûn yani wisa partiyên sîstemê têk çûbûn dîsa li Rihayê li gelê Batmanê bi wî awayî siyasetek hat meşandin îroj em karin wek wî siyasetekî hevbeş bidin meşandin hêza siyasî ya Kurdan derxin pêş Kurd divir de karin bibin tayinker em mecbûr nînin di navbera du kujerên xwe da an jî celadên xwe da piştgiriya aliyekî bikin her du jî siyaseta her du aliyan jî li hemberê Kurda wek hebe yek bi goyê xwe bi alîkî dima nîşande yek bi aliyê dima divê em hêza xwe siyaseta xwe siyaseta Kurdî wek tayinker nîşan bidin ki mecbûr bin her du alî jî bên berderiyê me em ji bo berjewendiyê milletê xwe ji bo berjewendiyê netewa xwe karibin bi wan re hinek tiştan münaqeşa bikin ka ji bo me çê ye eger ev siyaset rojane de bikeve ew ki ew ê encamê wî şebin lê em şa siyaseta partiyan û desthilatdariya partiyan ew bikin bi rastî ew siyaseta rê li ber Kayyuman an jî komisertiyê vedike ew ê dîsa desthilatdar bin me pratika wî di şerê xendekan dî yani devlet kare demekî da tê ew sazî û xebat û tiştê tekirine proje te hene hemû deyne aliyekî siyaseta xwe sertefers bike an ji bo wî jî dibe ew siyaseta şaş ew kiryarên wê demê hatine em ser wî bi rastî dibe baş bisekinin ew çi tofanek wiha serê milletê Kurd dibe ew aliyên wê demê de berpirsin ji civatê re en azından lêborînekî an jî vê siyaseta xirab çibû baş bînî ziman hilbijartinan da dibe ji bo çareserkirina probleman em bi îrova girê nedin yani ew siyaseta li hemberê Kurd û Kurdistanê girêdayî wê ye adresa çareseriyê jî dîsa divir da ye dibe ev siyaset em bixwazin nexwazin di vê çerçeve da bifikirin şaredariyekî Kurdî çawa dibe em şaredariyekî Kurdî em ê çawa pêşkêşî milletê bikin
yani duvarê ziman da çand, huner, xebatê xizmetguzariyê da divê siyaseta me wê çawa ve bi zimanekî zelal divê pêşkêşî civatê bikin û pratikê da bijî bînin. Şaredariyekî li ser rant û Can vaxtame belê yani ez bi Kurtayî bêjim hani kurseyên Kurdî ji bo zimanê kurmancî an zazakî ciyê zarokan qirêj bênava kirin wargehên huner û ziman dîsa xebatên bajarvaniyê siyasetekî vekirî divê bingeha van xebatin û îtifaqên me yên hevbeş bin em di wê çerçevê de ew dikin û bi rastî wek partî em di nav tu îtifaq xedaşî jî nagirin via vekirî bêjim guya wê spas. Baş gelek spas. Gotinê we İtalyayê kek seda tama deqakî cenabê te gotinê xwe İtalyayê bibe. Deyne şu kek Sedat. Kek Sedat dengê min nayê. Kek can em gotinê te İtalyayê bigirin. İşte em dest pê bikin. Ez spasya xwînim ziman sabı ve derfetekê wa da me nêrînê xwe dîtinê xwanîn ziman serkeftin ji bo milletê Kurd be her tim serkeftin para me hemiya be. Baş kek Sedat cenabê te jî gotinê xwe İtalyayê bibêje. Dengê te naçe. Deng nayê kek Sedat. Ya valla demek ki yani pêvajo di nava hevderê rast e çawa Deng nayê te gotinê xwe İtalyayê pêvajoyek di nava hevderê li divê serdemê de ez bawer dikim rola hemû civakê rola saziyên sivîl bu ket problemek wî çêbû bar dişiye İnternetê de belki problemi. di internetê de baş e em nêzekin kek Sedat nat em bernama xwe bi talî bînin way deqakî me maye me li gor wî em peyivî bûn em ê di rojên pêş me di mesela hilbijartina û tiştê din de bi cenabê te bi partiya we re jî bernama çêkim kek Sedat nat ez dalî bernama xwe bînim temaşevanên hêja me bi du rêzdarên hêja Sedat Yurtaş û Mehmetcan Azbay re panorama heftê me bi hev re nîrxand heta carekî din bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş.